Qasî ku giştî bîlançok derket ji sedî nêzî 25 wekî nisbe beşdarbûna jinan ji vê pêşengehê re bi nivîsê xwe di heman demê de roman wek cûreyê nivîsa hem roman hem çîrok hem helbest hem lêkolîn hem kovar hatine kirin. Bêguman ev nisbeyekî baş e wisa pêşwazîkirina wê jî sal bi sal li gorî şert û mercê ku derbas dibin li gor wêna bêguman tê birêvebirin. Sala par 111,000 pirtûk hebûn. Beşdariya 111,000 pirtûk bûn. Îsal 143,000 pirtûk di naveroka xwe de ev pêşengeh dihewîne. Tişta balkêş ku gelekî bala me re dikişîne û ji bo me jî şansik e, em jî wekî Afaq Ilmar'a ku kovara Afaq Ilmar'a par bi rastî di dewreya heftemîn de em bi sê hejmara beşdar bûn. Îsal em bi neh hejmarê xwe em beşdar bûn. Ev jî ji bo me derfetekî gelekî dîrokî ye ku em bikaribin zanista jinê, pênûs û asoyên jinê em karibin li giştî ser asta Sûrî û ji derve de jî em vê zanistê belav bikin. Wextê ku kovar, nivîsên jin tên pêşkêşkirin, bêguman ji bo pêşxistina civakê ye, avakirina civakê. Ji ber jin zane nebe, civak jî zane nabe. Jin di mejiyê xwe de azad nebe, di asoyên xwe de azad nebe, civakê jî nikare azad bike. Lewra di vê mijarê de hem gelek pirtûkên ê jineolojî jî hatine pêşkêşkirin û gelek pirtûkên qada wêjeyê jî ê jinê hatine pêşkêşkirin. Em jî wekî kovara Afaq Ilmar'a baskê me li vê derê wekî beşekî ku ew şansdan me bi rastî em gelekî girîng dibînin. Yanî girîngiya wê ku tu bikaribe hîna jî li ser rûyê qaxet û rûpela dikaribe hem zanista jinê di heman demê de rewşenbîrî û ronakbîriya hizr û bîra jinê dikaribe di riyayê belav bike û ev jî ji bo me bi rastî cihê pîrozmendî û spasdariyê ye. Em jî weke Akademiya Jineolojî beşdarî vê pêşengehê bîne ji ber gelek berhemên me jî yên ku nû derketine em pê beşdar bîne. Ji ber vê yekê jî wisa tê dîtin ku di hundirî pêşengehê de rengê jin, rengê jineolojî aslında em dikanin bêjin ku bi rastî jî wisa dema ku mirov dibînê balkêşandinek li ser jineolojî tê çêkirin ji alî jin ve bi taybet em bêjin ji alî mêr ve jî wisa mirov kêfxweş dibe. Ev berhemên ku em pê beşdar bîne yanî di sala me yê îro de pirtûkên nû em pê derbasî vê pêşengehê bîne şeş pirtûk in e. Yek ji wan pirtûkan jî pirtûka Heval Zûzan e ya ku di hundirî wê de zêdetir jineolojî bi awayekî berfereh û aslında em dikarin bêjin zêdetirî wê yekê weke bîngeha akademiya jineolojî an jî yan jî bîngeha jineolojî weke ders dayîn, semîner dayîn zêdetir mirov dikane xwe bispêrê vê pirtûkê. Di heman demê de pirtûka heval Atakan Mahîr ew jî zêdetir behsê jineolojî dike di hundirî wê de. Li kêlek wê behsa kesayeta mêr di hundirî jineolojî de dike. Wisa ji derve de jî balkêşandinek aslında mirov dikane bêje tê çêkirin dema ku mêr tê dibîne ku wisa yanî dibîne ku zêdetir jin bi vê yekê re dibin ew jî meraq û lêgerînên xwe çêdibin, meraq dikin ku bixwînin ka jineolojî çi ye. Di heman demê de jî pirtûka Şehîd Nagihan Akarsel bi rastî jî me dixwest ew jî îro li vê derê bi me re hazir bê lê mixabin gihîşt asta şehadetê. Lê li vê derê pirtûkekî wê ji yek ji berhemên wê pirtûka wê ye. Di hundir pirtûka wê de zêdetir wisa behsê kurteçîrokên ku nivîsandiye tê de zêdetir behsê dike. Di heman demê de pirtûka me ya sala par. Ku me anîbî pêşengehê û îsal dîsa me haniye. Ew jî bîngeha dîrokî û siberoja şoreşa jin. Yanî bi giştî wisa di hindîrî vê pirtûkê de li Rojavayê Kurdistanê lêkolînên jinolojî hatin lidarxistin. Ew lêkolîn bi giştî komî ser hev dibîn weke encama dawî ev pirtûk hat weşandin. Yanî bi giştî wisa em dikarin vê bêjin.